Li ser çiyayê Sîpanê xezalek û qertelek cîrantiya hev dikirin. Her duyan ji hevdu hez dikirin. Bi roj diçûn zikê xwe têr dikirin û êvarê dihatin mala xwe. Êvarê li hev rûdiniştin, li halê hev dipirsîn û hewa xweş bûya heta ber destê sibê şevbihêrk li dar dixistin. Xezala çavreş serê sibê zû ji çiyê berjêr dadiket. Li ber warên çiya di nav daristanê de digeriya, li ser kaniyan ava sar vedixwar. Guhanê xwe tijî şîr dikir û êvarê vedigeriya nav karxezalên xwe. Bi şîrê xwe zikê çêlikên xwe têr dikir. Paşê diçû şêwra qertelê û sohbeta derdorê dikirin. Qertel jî hînê masiyan bûbû. Serê sibê zû berê xwe dida behra Wanê. Pêşiyê ji ezmanê bilind ve li wê behra xweşik temaşe dikir. Kêf û xweşiya azadiyê li nêzî ewran tam dikir. Paşê dadiket li ser keviyên behrê digeriya û masiyan xwe têr dikir. Ji bo çelikên xwe jî hinek tiştan diavêt xebxeboka xwe û vedigeriya hêlîna xwe. Rojeke biharê bû. Hewa gelek xweş bû. Ji her alî bêhna gul û kulîlkan dihat. Xezala çavreş sibehê zû rabû. Hêdî hêdî ji çiyê berjêr daket. Îro kelecan û kêfxweşiyek li ser wê hebû. Dixwest hinek ji çiyê bi dûr bikeve û here cihê nû bibîne. Berê xwe da rojava û ber bi deşta Mûşê ve giranî meşiya. Bi hatina biharê ve qertel jî di nav heman kelecanê de bû. Dixwest îro cihê xwe yê her roj biguherîne. Got, Bila îro behra Wanê bimîne. Bila hinek bêriya min bike. Ez ê îro berê xwe bidim Rojava. Bêyî ku haya wan ji hev du hebe, her duyan jî berê xwe dabûn Rojava. Piştî ku qertel hinek firiya, li jêr di nav daran de xezala çavreş dît. Xwe bi xwe got, Ez ê îro ji dûr ve hevala xwe bişopînim, ka gelo ew ê bi ku de here? Teqez cihên gelek xweş dizane. Li her alî kulîlkên lîlozeyan hebûn. Xweza bi rengên sor xemilandî bû. Kêfa xezala çavreş gelek ji van kulîlkan re hatibû. Xwe li kulîlkan girtibû û heta deşta Mûşê çûbû. Xwe di nav reng û bêhna xwezayê de gelek bextewar hîs dikir. Qertel jî ji jor ve heta deşta Mûşê hatibû. Ji hêlek ve bi çavên xwe yên tûj li lîlozeyên sor temaşe dikir, ji hêlek ve jî di nav deviyan de li nêçîrekê digeriya. Lê di vê roja xweş de ew ê rastî bûyereke nexweş bihata. Nêçîrvanekî ji dûr ve xezal dîtibû û bi dû wê ketibû. Tifinga xwe tije fişek kiribû û her ku diçû nêzîkî xezalê dibû. Niha xwe dabû paş dehlekî mezin û li benda. Hatina xezalê bû. Qertela çavtûj ji jor de nêçîrvan dît. Fam kir ku ew ê xezala çavreş bikuje. Ji jor de heta ku jê hat qîjiya û got, Xezala çavreş baldar be, dafik heye, dafik heye ew ê te bikuje. Xezala çavreş dengê qertela cîrana xwe nas kiribû. Di cî de sekinî, lê dereng mabû. Nêçîrvan tifinga xwe dabû ser singa xwe û nîşana xezalê girtibû. Qertelê fehm kiribû ku xezal nikare xwe xilas bike. Nêçîrvan ji xwe re kir hedef û wek brûskekê berjêr ve daket. Nêçîrvanî jî qertel dîtibû. Rasterast berê tifingê da ser qertelê. Xezala çavreş xilas bûbû. Bi bazdan ji wê derê bi dûr ket. Qertel bi balmeyeke tifingê birîndar bûbû. Lê birîna wê ne ya mirinê bû. Bi lez ji wê derê bi dûr ket. Lê ji bo bigihîje hêlîna xwe taqet tê de nemabû. Çû li ser darekî venişt. Xezala çavreş çû gihîşt qertelê. Qertelê xwe hol kir ser pişta xezalê û her duyan bi hev re berê xwe dan çiyayê Sîpanê. Gelek dereng mabûn. Çêlik û karxezalên wan di nav tatilê de bi xemgînî li benda wan bûn. Gava gihîştin hêlînên xwe, êdî nîvê şevê bû. Bi hatina wan çêlik û karxezal gelek kêfxweş bûbûn. Birçîbûna xwe ji bîr kiribûn. Çêlikên qertelê û karxezalên xezala çavreş bi hev re diqîjiyan û digotin, Bi xêr hatin dayê, bi xêr hatin dayê. Di nav çend rojan de qertel baş bû. Xezala çavreş û qertel li çiyayê Sîpanê bi hev re di nav bextewariyê de jiyana xwe domandin. Çîroka me çû nav diyara, rehme li dê û bavê hemiyan û guhdara.